Dem baş hevalno. Em ê divê wanayê da li ser cînavkên kesane yên tewandî bisekinin. Cînavkên kesane yên tewandî. Hevalno ev cînavk jî li gorê xwe hin erkan pêk dînin. Em pêşî erkên wan rêz bikin ka ev kîjan erkan pêk dînin. Di hevokên bilêkerên gerguhêz da cihê navdêrên tewandî digirin. Em ê qasekî din ji bo vê yekê nûmûneya nîşan bidin hevalno. Ya duyemîn di ravekê da ravekgerên ya sêyemîn di demên bê û niha da dibin bireser. Em ê ji bo ve jî nûmûneyan bidin. Ya çaremîn jî hevalno navdêra ku piştî cînavkekî were ditewe, cînavka ku bikeve cihê wê navdêrê jî cînavkeke tewandî ye. Ev tê çi wateyê em ê qasekî din li nûmûneyan binêrin. Em ê bi hev re lê binêrin. Hevalno cînavkên kesane yên tewandî şûna navdêrên tewandî digirin. Bi taybetî di demên borî da tên bikaranîn hevalno. Ev pir giring e. Cînavkên kesane yên xwerû di dema niha da em zêdetir dibînin. Em di demên borî da jî dibînin. Lê belê em cînavkên kesane yên xwerû kengê bi çawayê dibînin. Em bi lêkerên negerguhêz ra dibînin. Ev cînavkên kesane yên tewandî jî di demên borî da di lêkerên gerguhêz de em dibînin hevalno. Em ê niha lê binêrin ka em vê yekê çawa dibînin û ev çawa pêk tê. Min, te, wî, wê. Ev ji bo kesên yekjmarin. Dema ku em dibêjin min xwarin xwar. Dema ku em dibêjin min xwarin xwar, ev şûna navê min digire. Gava ku em dibêjin te name şand, ev şûna kesê duyemîn yani şûna navê te digire. Dema ku em dibêjin wî nivîsek nivîsî, em behsa kesekî nêr dikin. Em behsa navdêrekî nêr dikin hevalno. Ev giring e. Wî şûna navdêrên nêr digire. Heke em bibêjin wê, em bibêjin wê çi kir? Wê pirtûkek nivîsî, em qala keseke mê dikin. Em qala navdêreke mê dikin. Wê pirtûkek nivîsî. Gava ku em bibêjin. Me, we, wan hevalno. Ev jî şûna navdêrên pirjimar digirin. Şûna navdêrên pirjimar. Dema ku em dibêjin me, em behsa gelek kesan dikin. Yani jî gava ku em dibêjin we agahî ji me re şand. Em behsa gelek kesan dikin. Dema ku em dibêjin wan civînek li dar xist, wê çaxê em behsa gelek kesan dikin. Em niha li nûmuneyên xwe binêrin hevalno. Em ê baştir fêm bikin ka cînavkên kesane yên tewandî kengê û bi çawayê tên bikaranîn. Me çi got gavadin? Me gavadin got ku di hevokên bilêkerên gerguhêz da cihê navdêrên tewandî digirin. Cihê navdêrên tewandî digirin. Yani li vê derê hevalno şûna min, te, wî, wê, me, we, wan da em dikarin navdêran jî bikar bînin. Em çawa bikartînin? Em ê qasekî din lê binêrin. Li vê derê lêkera me şandin e, lêker şandin e. Em niha bikişînin hevalno. Em ê niha lêkerê li gorê çi bikişînin? Em ê li gorî bireserê bikişînin hevalno. Bireser. Li vê derê di demên borî da lêker li gorî bireserê tê kişandin. Ji ber ku zimanê me zimanekî nîv ergatîfî ye, di demên borî da lêker dikeve bin bandora bireserê. Di demên borî da lêker li gorî kirdeyê nayê kişandin hevalno. Gava ku em dibêjin min tu şandî, li vê derê şandî li gorê tuyê hatiye kişandin. Li vê derê kirdeya me çi ye? Min e. Çi ye? Te, wî, wê, me, we, wan. Li vê derê bireserên me jî tu, ez, ew dîsa, hûn, em, ew. İcer em li gorî bireserê em bikişînin. Me ji bo dema niha me diwaneya cînavkên kesane yên xwerû da me çi kir hevalno? Me lêker li gorî kirdeyê dikişan. Li gorî cînavkên xwerû me dikişan. Di lêkerên negerguhêz da. Lê di lêkerên gerguhêz da, di demên borî da lêker li gorî bireserê tê kişandin. İcer em bikişînin. Min tu şandî, te ez şandim. Li vê derê im heye binêrin hevalno. Ev im ya ezê ye ya teyê nîne. Wî ew şand, wê ew şand. Me hûn şandin. Li vê derê ji hevalno gava ku em dibêjin me hûn şandin, ev ina vê derê cînavka kesandinê ya hûnê ye ya meyê nîne.
Li vê derê pirjimarî li gorê hûnê hatiye kişandin. Lêker li gorî bireserê hatiye kişandin. We em şandin, wan ew şandin. Em li vir binêrin, li vê derê jî lêker em vexwendin e, vexwendin. Gava ku mirov kesekî wisa vedixwîne dawet dike, em jê re vexwendin dibêjin. Em lê binêrin, min tu vexwendî. Li vê derê ji hevalna bi heman awayî lêker li gorî bireserê hatiye kişandin. Li gorî kirdeyê na, li vê derê kirdeyên me çi ne? Min, te, wî, wê, me, we, wan. Bireserên me tu, ez, ew, ew, hûn, em, ew. Îcar em bikişînin li gorî bireserê. Me di dema niha da me çi digot? Me digot em li gorî kirdeyê em bikişînin. Li gorî cînavkên em bikişînin, di demên borî de em li gorî bireserê dikişînin. Erê li vê derê dîsa cînavkên me hene, lê cînav li vê derê cînavkên xwerû bûne bireser. Cînavkên tewandî jî li vê derê bûne kirde. Min tu vexwendî. Te ez vexwendim. Wî ew vexwend. Wê ew vexwend. Me hûn vexwendin. We em vexwendin. Wan ew vexwendin. Di hevokên bi lêkerên gerguhêz de cihê navderên tewandî digirin me got hevalna. Li vê derê em şûna cînavkan em dikarin navekî tewandî bikarbînin. Ji ber ku di demên borî de çi dibe? Kirde tewandî bireser xwerû dimîne. Li vê derê kirdeya me îcar navek bikariye, navekî nêr. Hevalna di zimanê me de çi navderên nêr, çi jî navderên me divê em bitewînin. Her çiqas ev ergatîfî di zimanê me de têk çiye bi taybetî aliyê em bibêjin bakur serkêşiyê dike. Her çiqas ergatîfî têk çûbe jî lê divê em vê zindî bikin ji ber ku ev qayîdeyeke rêgezeke di zimanê me de divê em biparêzin. Li vê derê rêşadî ez şandim. Li vê derê rêşadî tewiya ye. Rêşadî çi ye? Kirde ye. Di demên borî de kirde çi dibe? Di tewe bireser xwerû dimîne. Li vê derê biresera me ez e. Rêşadî ez şandim. Rêşadî tu şandî. Rêşadî ew şand. Rêşadî hûn şandin. Rêşadî em şandin. Rêşadî ew şandin. Li vê derê hevana binêrin lêker li gorî bireserê hatiye kişandin. Ev ima vê derê ya ez ê ya rêşadî nîne. Tu şandî. Rêşadî tu şandî. Ev iya vê derê ya tuyê ye ya rêşadî nîne. Evên din jî her wisa. Li vê derê dîsa lêker me vexwendin heye. Îcar em navdêreke me bikarbînin li vê derê. Navdêra me jî di tewe hevalin. Hemû navdêr di demên borî de heke kirde bin di tewin. Ji ber ku di demên borî de kirde tewandî bireser xwerû dimîne. Mizgînê ez vexwendim. Mizgînê tu vexwendî. Mizgînê ew vexwend. Mizgînê hûn vexwendin. Mizgînê em vexwendin. Mizgînê ew vexwendin. Li vê derê dîsa hevalin mizgînê gava ku em dibêjin ez vexwendim, ima vê derê li gorî ezê hatiye kişandin. Mizgînê tu vexwendî, ev iya vê derê cînavka kesandinê ya tuyê ye ya mizgînê nîne. Çima? Ji ber ku di demên borî de lêker li gorî bireserê tê kişandin. Xala me ya diyemîn hevalnor di ravekê de me got ravekerin cînavkên tewandî, cînavkên kesaneyên tewandî di ravekê de ravekerin. Em lê binêrin vê derê raveber mete, raveker jî cînavkên tewandî ne. Em lê binêrin meta min, meta te, meta wî, meta wê, meta me, meta we, meta wan. Li vê derê binêrin raveker her tim cînavkên tewandî ne hevalnor. Ji xwe di zimanê me de bêyê cînavkên tewandî ravek pêk nayê. Yek jî taybetiya cînavkên tewandî ev e. Li vê derê hevalna dîsa raveber û raveker heye. Raveberên me îcar me cuda kir. Ji ber ku em tim nabêjin, em bibêjin meta min, apê min, em hin peyvên cuda jî em bikartînin. Ji ber vê yekê min nûmuneyên cuda dan. Li vê derê apê min, mala te, pirtûka wî, çenteyê wê, welatê me, gundê we, hevalên wan. Li vê derê hevalin heke bala we lê be, dema ku ravek çê dibe xwedîtiyê jî pêk tîne. Xwedîtî.
Li vê derê ap êmin. Mesela li vê derê êmin. Ate. Dîsa li vir awî. Ê wê. Ê me. Ê we. Ên wan. Ev jî têwateya xwedîtiyê çê dike. Rêgeza me ya sêyemîn hevalno di demên bê û niha da dibin bireser. Me gava din jî got em li vê derê jî bibînin ka di demên bê û niha da çawa dibin bireser. Ez te dibim. Ez dikim te bibim. Ez ê te bibim. Li vê derê çi bûye? Bûye bireser hevala. Me got yek jî taybetiya cînavkên kesane yên tewandî di demên bê û niha da dibin bireser. Di demên borî da jî dibin kirde. Tu min dibî, tu dikî min bibî, tu yê min bibî. Ew wê dibe, ew dike wê bibe, ew ê wê bibe. Li vê derê waneya me dersa me heval ne demin. Em li vê derê taybetiyên cînavkên kesane yên tewandî em hîn dibin. Em behsa taybetiyên wan dikin. Cînavkên kesane yên tewandî kengê tên bikaranîn, kengî derdkevin hemberî me, çawa tên bikaranîn, em niha behsa wê dikin. Ev xala sêyemîn e. Ew wê dibe, ew dike wê bibe, ew ê wê bibe. Em we dibin, em dikin we bibin, em ê we bibin. Hûn me dibin, hûn dikin me bibin, hûn ê me bibin. Ew wan dibin, ew dikin wan bibin, ew ê wan bibin. Li vê derê hevalno xala çaremîn navdêra ku piştî daçekê were ditewe. Me gotiye cînavka ku bikeve cihê. Wê navdêrî jî cînavkeke tewandî ye. Mînak mesela, me li vê derê mînak da ye. Ez sibehê ji te re nameyekê dişînim. Binêrin li vê derê daçek heye, piştî daçekê cînavka tewandî hatiye bikar anîn. Tu ji wê re stranekê dibêjî pir kêfa wê tê. Dîsa li vê derê daçeka ji heye, ji ber ku daçek heye, cînavk tewya ye. Ji wê re stranekî dibêjî. Ew li me dinêrin yan li kesên pişt me. Li vê derê li hatiye, daçeka li, ji ber ku daçeka li hatiye, cînav tewya ye. Li vir jî heval bi heman awayî li kesên pişt me, ji ber ku li vir li heye, li vê derê jî cînavka tewandî. Rêzan di ber wan re çû, lê wan ew nedît. Li vê derê di ber re, ev jî daçekê hevalno, di ber re, li vê derê ji ber ku daçek heye, di ber cînav çi bûye, li vê derê tewya ye. Em ji wan hez dikin, ew jî ji me hez dikin. Li vê derê ji ber ku ji heye, dîsa cînav tewya ye. Hûn bi me re tên, ewên din bila bimînin. Li vê derê dîsa bi heye, bi çi kiriye, piştî biyê cînavk tewya ye. Hevala em hatin dawya waneya xwe, ji kerema xwe ji bîr nekin, ji bo berdewamiya van vîdyoyan ji bo kesên din jî bikarin feydeyê jê bistînin, ji kerema xwe bibin abone û li derdora xwe parve bikin. Heta waneyeke din bimînin di xweşiyê de.